Li ser xasteka xêrxazên gundê Goxlanê me berê xwe da serheda Jorîn. Herema Şuşara Tatosê, gundê Goxlanê. Şuşar heremeke navçeya Tatosa Erzurumê ye ku 28 gundan dihewimîne. Gundê Goxlanê ji wan gundan yek e. Cîranên wê gundên Altûna, Merxok, Keçelan, Şekan û Qirixan e. Ji Erzurumê 187, ji Tatosê 37 kilometreyan dûr e. Herema Şuşarê jî gundê Goxlanê jî warên dîrokî û kewnarin. Navê gundê Goxlanê ji berê Karikan û Qaşqiran bûye. Ji dûr re civaka heremê ji ber ziyareta Gogo jê re gotine Goxlan. Lê bi damezrandina Komara Tirkiyeyê re di sala 1928 da navê wê hatiye guhertin kirine Gökoxlan. Geh ji ber şeran, geh ji ber arthejê gundên heremê çend caran hilweşiyane û ji nûva avabûne. Artheja herî dawîn jî di sala 1943 da qewimiye. Avahiyên berê wek kavilan li gel avahiyên nû hê jî heyîna xwe diparêzin. Goxlan gundekî herî balkêş û herî gundekî dîrokiye. Di kînga avabiyê li ser vê warê tu belgename di dest me da tune. Lê mirov dikare bêje ku dîrokiye çima dîrokiye. Bajarê Şuşarê di erdnîgariya Goxlanê da ye. Ji ber vê yekê Goxlan gelek gundekî balkêş e. Di Tatosê de Şuşar heremekî gelek mezin e. Ji xwe Şuşar beriya Tatosê jî beriya zanînê gelê elem di Şuşarê dan dijîn. Elema ji bajara ra digotin Şûş ji xwe paytextê wan jî navê hemiya Şûş e. Îcar gelê arî jî ji bajara ran dibên şar. Lewra Şûş û şar wexta tev hat bihev hatin xwendinê peyva Şuşarê derdikeve holê. Ji xwe etmolojiya vî peyvê jî ev e. Navê Goxlanê berê Qaşqiran e. Ji xwe di hinek belgename Ermeniya da jî dibihire qala çemê erez dike. Di kontara çemê erez da wek gundê em bêjin Tatosyan heviye. Başê Axtonya her wiha Qaşqiranyan, dîsa Qirkanyan û Bastokyan yani ev belgename hene di dest me da. Şêniya Goxlanê hemû ji hêla gêriyê hatine. Goxlan yani şêniya Goxlanê li ser 12 hev malbata hatiye avakirin. Her wiha ji wan malbata navê wan ev e. Mala Zîskan, mala Qerxanan, mala Xapê, mala Rizgo, mala Sofê Evdî, mala Garê, mala Sedê, mala Hemikê, mala Mistokinkê, mala Silê Kewê,
û mala Qerê. Ji van 12 malan 3 malbat miqerisin. Yani bi Kurdî dibêjin ûrtgorin. Ji wan malan her sê mal jî ev in. Mala Silêkevê, mala Sadê û mala Rizgo kesî wan di gunda tinin. Goğlan li berberojê çiyayê Gogo ava bûye. Li ser çiyayê Gogo ziyareteke qedîm heye ku li gor baweriyê şehîdek lê razaye û ziyareta mirazan e. Bi taybetî jî derbiharê dema ku dinê şiyar dibe, keçi xortên gundên der û dorê bi diyariyan tên serdaniya ziyaretê û ji bo mirazên xwe lawa dikin. Çiyayê Gogo deng dide çiyayê Podax, warê îseqerê, warê badê, qotê camiyê, mêrga ewrê û kevrê reş. Di şêwîre miraza digihîne hev. Li gund qasî heysit kesî dijî. Lê çend hezar kes jî koçberî bajarên Rojavayê Tirkiyeyê bûne. Pêşiyên wan 200 salên dawî ne hatine li vir. Hemû Kurdin û pizmamin. Ji eşîra Qerbaşiyan e. 12 bavikin. Derbarê eşîra Qerbaşiyan da û hatina wan e herêmê da çavkanî û gotegotên cuda hene. Beriya 180 200 salî berê hatinin Şuşarê de niştecî bûnin. Goğlan gundekî homojen e. Lewra şêniya gund hemû Kurdin û her wiha ola İslamiyetê dihebînin û dîsa hemû Qerbaşînin. Yani ji eşîra Qerbaşiyanin. Derhek eşîra Qerbaşiyan da çend heb belge hene, em bêjin belgename hene. Ji wan yekî herî balkêş dîroka Bexdadê nivîsiye, nivîskar û wisa dibêje. Dibêje ji vir û 1000 sal pêş de ev pirtûk hatî nivîsandin. Ev pirtûk niha wekî ansiklopediyê di Tehranê di müzekî de cihê xwe girtiye. Dibêje ku Qerbaşî ji nesla Ebu Müslimê Xorasanî ne. Dîsa fermandarê Şah Abbas Qulî Rahman Qerbaşî ew bi xwe jî Qerbaşî bûye li qontara çiyayê Hezarmescîdê gundek ava kiriye û ji wî gundê re jî gotiye navê wî gundê jî dê kiriye gundê Qerbaşiyan. Di vî warê de çend heb rivayetê dijî hene ji xwe. Hinek kes jî dibêjin lê di vî warê de belgenînin gundek li çiyayê Kurd li Efrînê heye navê wî Qerbaşî û Qerbaşî ji wir derketine rû dunyayê. Lê hinek kes jî dibêjin ji xwe Qerbaşî ji Gêğê hatine û di newala Qerbaşiyan heremek heye, heremek mezin
قرباشی لور بلا بونن لهر دری هر deveri. Arnigariya Goğlanê di hêla avên sererdê û binerdê de pir dewlemend e. Dehan kanî hene, avên hemiyan jî sar bi temin. Kaniya fîştekan, medegan, keviran. Li erdekî berxekê bixwe, serda qultek ava van kaniyan vexwe yê bihelîne bike derman. Çavkaniya ava madenê ya ku di mêrga galoyê file da dertê, ji bo nexweşiya made derman e. Di nav aqara gund da du jî germav hene. Yek li quntara ciyayê gogo ye, ya din jî di nav gunda ye. Ev dermanên nexweşiya bên e. Kesên bi qolinç tên bi saetan disekinin û bi meş ji germavê diherin. Ne bi tenê şêniyên gundê Goğlanê, şêniyên der û dorê jî hem ji bo ava madenê û hem jî ji bo ava germavê têne gundê Goğlanê. Ev avana hemû diherikin Çemêres. Çemêres ji vê heremê li Bakurê Erzurumê tê dizê. Barê xwe hildigire, di nav mêrg û çayîrên Golxanê ra kubar kubar diherike. Diçe tevlî kûra çayê dibe. Bi tevahî diçin, digihîjin behra hezarê. Di hêla mijara perwerda medreseyan da gundê Goğlanê di herema Şuşarê da wek navend bûye. Di dema salên qedexekirî da jî mele û seydayên Goğlanê di malên xwe da bi dizî û bi zimanê Kurdî û Erebî ders dane bi sedan feqiyan. Çanda dengbêjiyê jî li Goğlanê pir dewlemend bûye. Deng û avazê dengbêj Raîfê Musa hê jî tê gotin û guhdarkirin. Rojekê li warê çiyane ku bi peya 2 saetan ji dûrî gunde distrê û dengê wî li gund tê bihîstin.
قیروی سترانا درباره گلی زیلاندا به 8 سالیشوندا هیجی دنگ بددلدنی. دنگبش خالت سلوی که دنگی وی دشبه دنگ شاکرو و جبر وی قیدین وی به نزانی به ناو شاکرو تیم بلاف کرنجی لگنده گوغلانیه. مال خراب و زمان بیجمه که پیا کاغذ داوی بریکا خبری خطه زماله مال خراب و شبکات سنی سبیه دینا خطه هزار و حس کونه رشه لوحانی دانی نلده بی گوله کونه که لسر بی چوچا بیگا بگت یاد چه بردری کونی ماله دیگالا خبر کاله بام حسوکه که تلی خانه رونی شلبر و جاخه هوا که رشی فلتی ناملا کاله میریم تاکی بشین هزار پینت خاله خود زانا قلقابی کال خاله دوی کی بورگا صوبه سینگه رشه نوتل اپونا سیله ملی کاله که شامدینا خطانی دیچگه پورتال ملی وکشلیل خطلا مالک خناتل بوازه دنگبیجا جن دلشیا مالا گاری پرنای زانین. آوازین وی دبلورا هفجین وی مموی حزنی بلوروان دگیهیجن جماعتان. لی مخابن جبر که جنبیه نهیشتنه ده جماعتان دا بستره و دنگی وی قید نکرنه. به مرنه را دنگی وی جی و مریه. یکشی چیروکه که اوینداریه به مرازی و به جان قومیه لگنده گولانی. چیروکا خزلا سلیکوی و فمحمد صوفی عبدی. دما که خزال نادن فمحمد جخمگینیه نخاشیا کوتیبونه خدا ویجه بدن خزاله. خزلا هیوا 14 شوی جه حسودیان دکه دحله نامینه. دما که دبر نزا وقتایه گازی دنگ بیجه کی فلت که کمره خویا زیر دادی جبوب به ایبرت و ایدی کس به مراز اوینداران را نلیزه سترانه که جید خازه دنگ بیجی رحت ده سترانه خزالی به دنگ بیجان
li vê derê dewar û pestê xwedî kirin. Bezê qer û sor e, kêm be jî bezê qerqaşê heye. Ji ber ku goştê peza qer û sor ya peza qerqaş xweştir e. Ji xwe di strana dewrêşa evdî da edûle jî ji dewrêş re nabêje, minê dera serjê kira mîya qere ser beranê. Danê nîvroye, pez ji germê hal da ketiye. Bêriyeke jîhadî ev di dêst da ketiye nav semera pez. Yeko didoşe. Di nav semera pez da hemûyan jî yeko nas dike. Gebanî li ser kuçik û sobeyan xwarinên herêmê çêdikin. Girik, xaşîl, zirfet, çavzer, keledoş, patîle û girar. Zozanan jiyan tim zindiye. Bi serê sibêra bi çaleçaleke mezin zozan van dest bi jiyanê dikin. Helbet yê ewil şiyar dibin û rojê pêşwazî dikin jinin. Zarok di nava holikan da çavşirtonek dilîzin. Bi çêrandina berxan, karikan û golikan alîkariya malbatê dikin. Gundî debara xwe bi xwedîkirina heywanan dikin. Salên berîn rêjberiyeke baş jî hatiye kirin. Ceh genim avîtine. Lêvan salên dawîn êdî rêjberî hatiye terkandin. Yek jî şanogerekî xwezayî lîstikvanekî sînemayê derketiye ji Goğlanê. Salihê Şeşo. Salihê Şeşo di salê 1960 da diçe İstenbolê. Bi Yılmaz Güney ra nasîna wî çêdibe. Di filmên wî yên Duvara Karşı, Aç Kurtlar Zamanı û çend filmên dinê da dilîze. Di vê xweza qedîm da helbet mirovê bibe hunermend. Goğlanê jî bi jîr, jêhatî û qîreta xwe bi têra xwe xercê wê didin. Ji qurbetiyê bin jî gohê wan timser gundê wan e. Erê li vê dunê Goğlan, li axretê îman.